Danasîna dîroka welatê Xaltan û Zoro Axa Êzdiyên Xaltî ji gelek lêkolînên min yên derheqê dîroka welat Mîrge Beg Axa Cîwarên eşîrên Êzdiyê Xaltaniyê yên pêşiyê Urartu Xaltê Kurd a ku di nav herêma Xerzan deşta Diyarbekir Riha Cizîrmêrdînê Hekarê Serhedê yanî û Mereşê heta nizî Meletê Kilîsê de hebûn û bi taybetî jî yê li ser nasîn û berxwedana kesayetên ji binemala Xwedê jê razî Zoro Axa Êzdî niqîb ya. Belê birêzan, di vê berhemê de gelek sedemên ku dîrokê bawerî, nav û berxwedanên welatê Xaltan de şaş hatine belavkirin û guhastin veşartin wê zelal bibin. Silav û rozê hêvî dikim hûn jî bikaribin timî bibêjin nam.